Guhertina demografî esas talankirina çandê ye. Guhertina demografiyê jibîrkirina welat e. Bi esasî yanî qirkirina gel e. Yanî me ev di rastiya êrişên li ser Efrînê de dîtin. Yanî qirkirin, tunekirin, îmkarkirin, ji xwe dûrketin. Yanî ez dixwazim bal bikişînim ser vê yekê niha kiryarên ku di Efrînê de tên meşandin dewleta Tirk yanî bi rengekî mubaşer di nav vê de ye. Ema em ji ber ku hêzekî wekû hêza QDP eger di rastiya xwe de em binirxînin yê ku herî zêde pêşengtiya vê dike ku di Efrînê de ji bo ku ew gel ji xwe dûr bikeve eger ewqas talan Ewqas tacîz û tecawiz li ser civaka me, li ser jinan tê meşandin. Yani em vê nikarin ji rastiya QDP a mala Berizanî qut bigirin dest.